Îro ez ê Konê Reş bikim mîvanê we. Nivîskarekî me yê Rojavayê Kurdistanê gelekî naskirî ye. Min anî Duhokê, ev der Qeyseriya Duhokê ye. We Konê Reş di pirtûkên wî de nas kiriye. Vê carê ez dixwazim Konê Reş derxim dervayî pirtûkan. Bira xelk te li dervayî pirtûkên te te nas bike. Tu bi xêr hatî. Bela elo ji dûr derkeve. Ha ha. Kêfa min gelekî hat ev duyemîn car ez te dibînim. Carekê me li Hewlêrê hev dît. Belê. Ev jî duyemîn car e. jî li Duhokê ye. Duhokê û Duhoka Dasinyayê kêfxweş e. Kêfa min gelekî hat bi rastî. Dîtina Ser te xwe jî maşallah. û nexasim gava ku tim min re yê dilxwîn dara yê. Sax bî zor zor spas. Ew yek ji berî 25 sala bi pirtûkek wî Kurmanciya Latînî min xwendiye. Ehmedê Xanî bû. Ser Ehmedê Xanî belê cem me heye. Fotokopî li cem me heye. Belê. Te zanî ji bo min û ji bo hemû kesî Çi tiştê meraqê ye? Çima konê reş? Her kes meraq dike. Ez hatim dostekî ji min re got got dil bixwîne eger te dît pirs bike çima navê te konê reş e? Wî heyamê berê ew heyamê beriya Mêrdînê kesî jê kurmancî û erebî nizanîbûn. Di sala 1950 nû dibistan di hin gunda dihatin vekirin. Gundekî me hebû, kalkê min muxtar bû, navê Ehmed bû, oda wî hebû. Her êvar divîbû gundî herin odê. Gundîkî me hebû, merd bû, sexî bû, jêhatî bû, te çi jê bixwesta nedigona. Şevkê çû odê, kalkê min jê got Golaw Ehmed, got wek konê reşî derî vekirî ye, derî li ber te tune ne, tu vekirî ye. Mirov mihtacî te û çi dibe tu zani. Evê ev Ehmed jî zanîbû çîrok û çîvanîkê kurmancî, nizanîbû ne bi zimanê erebî ne bi zimanê tirkî. Floklorîst bû. Heya te cil û bergê wî jî kum û koloz bû, şal û şapkê wî nabû, pişta wî hebû. Nizanim ji kurmancî pê ti zimana nizanîbû. Bû a din roje gundî betal bû, radyo tune bû, televîzyon tune bû, çîrok û çîvanok bû. A dinî şevê hat, got muxtar wa konê reş hat. Û bi demê re navî bû Konê Reş. Te ew nav bir? Sala 1982 de di yekemîn car Celîlê Celîl hat nav me Kurdê Sûrî folklor bida tu. Tê bîra min, tê bîra min. Ez û Seydayê Tîrêj û Diya Ciwan û Wusif Berazî em çend kesek bûn, Hadî Behlewî, Xelîl Sasûnî me şe'r dinivîsandin. Got şe'rê xwe bînin ez ê min bi riya taze di belav. Li Yêrîvanê, li Ermenistanê. Û ê ji we bitirsin nav kî sexte ji xwe re deynin. Hema min jî di bin keşkola xwe danî konê reş. Walla. Ji wê çaxê de bi vî navî keyfa min ji wî îxtiyarê da. Di rojnameya Riya Teze de tiştên te bi navê Konê Reş hatin belavkirin. Ev me ev mesela Konê Reş me hel kir gelek kes meraq dikin çima navê wî Konê Reş e we mesele edî fêm kir. Dixwazim piştî şirovekirinê dilê zêde bikim. Kon di kultura kurdî de Xelkê ji germê û sermê diparêze. Kon derî jêr tiney derî vekirî rêwî xwe lê digirin, xwarinê û avê lê vedixwin. Gelek şirovê kon e. Kon gi girtî bi jî çê nabe te li erdê deyne, divê ser stûnê xwe bi, ê text bi, ji bo nerize. Kon gelkî nazik e. Tiştekî din, tiştekî din. Di van demên dawê de gelek Kên nivîskarên Kurd, rewşenbîrên Kurd, kesên Kurd, kesayetiyên Kurd koçber bûn çûn. Lê Konê Reş ez di van demên dawê de berhemên te dibînim weke ku tu zêdetir bi Qamişlo ve hatibî girêdan. Sirrê vê yekê çi ye? Tu çima ne tu çima koçber nebûyî weke her kesî? Çima neçûyî? Destê min ji Qamişlo nabe. Du carî çûme Ewropa, gelek caran çûm lê du carê çûm sala 77 ge ez bimînim. Azotî bi qedimî min nikaribû ku ez dûrî Qamişlo û gundê xwe doda bimînim. Cara de çûm ser daxwaza Wezîrê Kultura Belcîkî. Heşt rodan çûm heşt roja min beşdarî di programê xwe ê wêjeya Kurdî kir û ez vegeriyam. Gelka got min got ez nikarim dûrî Qamişlo bimînim. Çima? Ez nizanim dara Berûyê, dara Berûyê û dara Çinarê ginet Xaka Kurdistanê de bin çê nabin û mezin nabin. Ez jî xwe dibînim ge ez ne li Qamişlo bim, ne li beriya Mêrdînê bim, ne nav Kurdê Rojava de bim, ez nikarim binivîsînim. Bêhna min çik e, ez nikarim binivîsînim. Hem jî ge ez herim û tu here û ê di here û ê wê kî bibînim. Heyat carik e, em dixwazin di vê cara ge di jiyanê de me ez ser axa xwe bijîm, ser axa xwe ez bimirim. Emr dirêj bî, temen dirêj bî. Kê konê reş çêkir? Yanî ne nav. Ev kesayetiya edebî nivîskarî. Keda keda 42 salên berdewam di xizmeta folklor, ziman û çanda kurdî de Konê Reş çêkir. Berdewamiya nivîsandina bi kurdî Konê Reş çêkir. Ew dana bi kêfa miletê me, rewşenbîrên miletê me bi zimanê kurdî di jêr tê wê Konê Reş çêkir. Ne şert nav ecêb bi Konê Reş bi û bê berhem bi. Keda me Konê Reş çêkiriye û wê kedêştiyê û ez geşbînim gel her çar parçeyê Kurdistanê gel hatibim naskirin bi qencibûn bi qencibûn ev tenê besî min e ez melek. Di di van 42 salên nivîskariya xwe de hatiye êşandin? Ez gelkî hatime êşandin. Kê te êşandiye? Emniyetê ez êşandim. Sûriyê, hikûmetê? Emniyeta Sûrî ez gelkî êşandim. Her sî fir'ê emniyetê Tagê fer'ê ê cînaîyê jî ji wa werê Konê Reş însankî ecêb bû. Elî Ebûd hebû ê cînaî. Ê di Mensûra. Li Qamişlo? Li Qamişlo. Mensûra ê reîsê ê wîlaya Hesekê tevî bû. Carkê ez bir min got ez dixwazim ez te nas bikim. Ev Konê Reş kî ye, çi ye? Te nas kir. Ê de Elî Mexlûf ê giz gelkî aciz kirin. Û li min xist û ez ketim ser hişê xwe ez çûm. Çi sal bû? Sala 97 û 8. Di van salên dawî de. xwe ketim. Ya jê were tiştik bi min hatî. Dar serê min xist, xeber ji min dan, dar serê min xist, av li ser min da kirin. Mehkê ez bir min her sibe saet 11 û her êvar saet 7. Ê di Eqîd Xidir, Xidir ê Emni Dewlê. Ê Emni Dewlê ez birim. Got hizbî min got ne hizbî min. Got labid hevalê Celalî min got na, hevalê Berzanî min got na, hevalê PKK'yî min got na. Got labid. Tu gerek tiştek bî. Got ma tu ne Kurd î? Min got ez Kurd im. Got çê nabe te teref kê re be? Labid. Min got labid û eyt û kibrt ala ismil Berzanî. Ama wilo jê re got piçkî ma got Allah yerhem. Min tu dîtî tu gelekî ciwarê dikişînî Konaş. Gelek va roja de, va sala de ji min dibêjin tu gelekî cigara dikişînî. Ez benî, ez rewş, ez însan im. Ez his, ehsas û şiûrê min derdora min ve ye, bi xelkê bajarê min ve ye, bi welatiyê min re ye. Ew ê feqîr, ew ê heqê nan pêr tune, ew ê heqê gazê pêr tune, ew ê gelkî şerpeze bûn. Ez însan im, ez pê dihisim. Ez neçar dibim ez gelkî çixarê vexwim, gelkî qehwê vexwim. Ew jî dêrî xwarina min kêm be, xewa min kêm be, ez zeîf dibim. Ez nikarim bixwim. Ez nik çare ez nikarim. Ev wilo mirdar. Tu bi xwe xwe diêşînî. Ez nikarim. Ne bi kêfa min e. Ema tu nikarî biguherî jî yanî Ez nikarim. Ev waqeyê ku heye rastî yanî ev tiştê ku li ber çavê te heye. Gava çavekî kem tê ser çopê digere tişkî bibîne ez aciz. Hene ev tişt ne? Hene. Çawa tune. Feqîrî feqîrî. Gava jinek dere sibê heya êvarê cerg xas ji xwe re bîne. Hene ev tişt. Şêrko bê kesî gelekî cixare dikişand. Yanî cixare ji devê wî dernediket. Ew ê ku min dîtin. Îsmet Şerîf Wanlî rehmetî cixare dikişand min hevpeyvîn pê re çêkir. Got ez yan ez hevpeyvînê çê nakim ya jî ez ê tevî cixara xwe birim derbasî ew ê bibim. Tu qet ji nivîsandinê westa nabî. Yanî tu bêzar nabî. Na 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 na. Gava ke ez gotarkî dinivîsînim ew pirtûk min derdikeve ew dawî dikim ez tenê me. Ez nav xwe ez bavê Sîpan im. Walla. Ez wilo ji xwe re dibêjim. Dema ku te dawî li nivîsandinê. Dema dawî dikim ez dibê ez bavê Sîpan im. Çima ez dizanim wilo keyfa min tê eşqê min tê. Di 77an de tu çûyî Almanya ne 77 bû? 77. Tu te xwest tu biçî li wir bixwînî. Te heft heşt mehan mayî. Belê. Vegerî. Belê. Xelk xwe dikuje ji bo ku biçe Almanya. Tu jî Almanya vedigerî. Ew çûna min Negotin yanî negotin ev konê reş ya te te ecêbî çawa tu ji Almanya vedigerî? Her kes dibêje ez rojekê berê rojekê bigînim. Ez ser hesabê xwe çûbûm gotê azul kurmamê min li wir e. Gotê azulkê biqedimîn perê min nema camia Frank got gotê enstîtu zimanê Almanî min dixwend. Min got ez azulkê biqedimînim nema karim vegerim Qamişlo û Doda gona min got ez naqedimînim ez ê vegerim. Hec, edil, bedil, çilo tê vegerim û ebeden ez ê vegerim, nikarim bimînim. Ez venegerim û ez vegeriyam. Gelek hevalê me hebûn çûn Ewropa û hêdî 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 qels bûn heya nema dengê wa tê. Dihelin ne? Ewropa mirov dihelînê. Eger nikaribî baş li ser piyên xwe bisekinî, rawestî. Diçî, zehmet e. Ez bawer im gelek ji wa hevalê min ê çûn û gel vir mabane wê afirandinek zêde wê dabane. Bêtir bi afirandina. Bes zurûfê Ewropa ew êşan. 42 sal in Konê Reş, 42 sal in te ji Kurdan re dinivîsînî. Ne kêm e ha. 42 sal in ji Kurdan re dinivîsînî. Kurdan çi da te? Kurda ê wek te û ana em bi hev re ev hezêkirin dayîn, ev qedir dayîn. Kurda doh gava kursiyê min dû kursiyê Serok Mesûd Berzanî ew da min jê meztir tune yî. Kurda gava ke di şerana dimeşim hinek dibê hey ev ê televîzyonê derketî ev tu ne ev dibê ez a ev dayîn ev besî ev tenê besî. Em ê bi kesî pere û malê dinyê bi xwe re nebirî gorê tiştê ke heye ev xizmeta welatiyê xwe miletê xwe ki merwe bike xwe ez geşbîn im bi vê xizmeta xwe ev besî. Ma ez ê dinyê bixwim. Elhamdulillah. Vallahi bes e. Ema gelek kes hene gazina dikin ya dibêjin îmkanê me dine. Em berhema te li ser hesabê xwe berhemê xwe çap dikî. Yanî kesek alîkariya te nakê ne? Ez te dibêjim. Yekî milyoner heye li Qamişlo. Milyoner e? Milyoner. Hene. Hene. Milyoner hene. Ji min telefon vekir. Û hat cem min got ez ê du milyona bidim te ji bo berhemê xwe tu çap bike. Eh. Xweş. Min got ez spasiya te dikim, ez kurditiya xwe dikim û ê kurditiyê bike wê bixesirî jî wek te da min û min negirt. Te wekî din tu dahata te tune yanî tu dexla te. Dahata min erdê me heye, gundê me heye, baş e. Xal xweş. Îsal tevî baran nehatibû, du milyon ji min hatibû. Eşkesalî heye. Îsal eşkesal. Xweş e birê. Elhamdulillah. Nivîskarek kêm nivîskarên kurd hene ji berhemên xwe qezenc dikin. Yanî ew îmkanên. Qet Min fêdey berhemê xwe nekiriye, qet min pere jî destê kesî negirtî û ez nagirim. Biçin çayekê vexwin. Erê wela dixwazim bê de mero rûnê çayekê. Çay yan qehwe lê lê cixare tune. Ez dikarim bixwim. Ez dikarim bixwim. Tu gerek bi xwe dikaribî. Xwedê ez dikarim. Lê dibêji la qehwe bê cixare nabe. Ji bo te bê tu zulmê li min dikî. La xem nake. Wala dibe zulmê. Em ê biçin çayê vexwin li vir. Li vir rûnin. Merhaba. Baş î te. Tu çawa yî? Wana em ê çayekê çayê didî me. Çaykê bide be. Ser çava. Ser çava. Ji rojava me. Ez Qamişlo hatiye. Ez Kobanê hatim me. Tu xelkê ku derê? Ez xelkê Dihokê me. Dihokê ya. Dihokê camêr in. Tu zanî çi hate bîra min? Em ê ser çavê me. Te me min li wir got çay, tê çi vexwî? Çay. Çay? Ez ê jî çay vexwim. Wellahî şekir ê min şekirê wê ne zêde be li hev tê yan li hev nexe. Şekir kêm. Baş. Şekir. Ne bi zêde reş be jî. Li vir çayê pir reş vedixwin. Tê reş vexwî? Na ez reş vedixwim. Ew reş vedixwe ê min li weset. Ê. Xweş e vir. Dihok xweş e. Tu zanî em bi rêve dihatin Mîr Celadet Bedirxan hate bîra min. Carek ez çûm cem Sînem Xan keça Mîr Celadet behsa te dikir. Bi başî behsa te dikir. Gelek kesî dibêjin konê reş sinduqa reş ya malbata Celadet Bedirxan e. Ev gotin ne di cê xwe de ye û li hetkî ma jî mero kar bêje di cê xwe de ye. Ji ber ku ji sala 1989 ve min Rewşen Bedirxan nas kir. Li Banyas yan li Şamê? Banyas, li Banyas min Rewşen Bedirxan nas kir û pêwendiyên pêr çêbûn û min xwest ez pirtûk li dor Mîr Celadet Bedirxan berhev bikim ji devê wêna. Û her meh ez diçûm serdana wêna Banyas. Cara pêşî ez çûm jêr qetirmîzek penêr, yek hingêv, yek sing savar, hinek qetirmîzkê rûn me bir û ez çûm bi soz ez çûm, bi telefon ez çûm. Rabûm jêr got dawiya gem hev rûniştin cara yekemîn. Min got min diyarîn ji te re anîne dibêjim tu destê min bigire. Got çi ne? Min got filan tişt, filan tişt, filan tişt e. Got ma tu ne kurd î? Got çawa ez ne kurd im? Ez ne kurd ba ma dilê xwe min got çawa ez ne kurd im? Dilê xwe min got ne kurd ba nedatim cem te vê derê. Got te kirîne? Min got na wela min ji mal anîne. Got malê kurda malê min e. Bi navmaliya xwe bi tirkî iştexilî, navmalê çû hat pêr bi tirkî iştexilî got penêrê te ne ê sîrkayî. Penêrê sîrkî dixwar. Botî bûn? Botî bûn. Min got bi soz car gizê ji te re penêrê sîrka bînim û min jêr bir Cemala Mihemedê Nayfê Paşê penêrê sîrka min jêr bir. Wan salên xwe biborîne, wan salên xwe yên dawî pir nexweş derbas kirin, feqîrî de derbas kirin, tunebûnê de derbas kirin. Kê alîkariya wan dikir? Alîkariya wêna rehmetiyê Zihêrê Elî Axa Zilfo. Mêrê keça wêna bû Useyma. Ji mêrê wê di li Qahîra bû. Zilamkê melyonêr bû. Halî wî gelkî xweş bû. Alîkariya Alîkariya xeswa xwe Rewşen Bedirxan dikir. Navê wîna Zihêr bû ê Elî Axa Zilfo gelkî lê miqate bû. Tu li Qamişlo dimînî min got tu tu roja xwe li Qamişlo çawa derbas dikî? Rojê min Qamişlo bêtir di mala xwe de derbas dikim. Sibeha programê me ye. Ez wilo fêr bûm min qehwa a Umara hebû ez diçûmê saet neh heyanî 12. Vê tayê parkek a xwendinê hat vekirin Qamişlo ez saet heft dirimê. Heftê êvarê. Heftê sibehê. Heftê sibehê. Sibehê heyanî yazdê nîro. Tu sibê zû ji xew radibî? Ez sibê bernamejê min ez zû radizêm, ez zû radibim û ez baş rojê yanî dikarim ez nabê pênc saet kêmayî sê saeta ez dixwînim ji xwe re. Ez dixwazim tim Tûrkê min dagirtî be. Wek ku Kurd dibêjin heta her ji Tûrkê xwe xeber dide. Ez jî dixwazim Tûrkê min dagirtî be. Dagirtî ne? Ez karibim jê piçkî binivîsînim. Yanî gava gibehê ez çar rûpela binivîsînim ji wa çar rûpela rûpelkî berketî bi bes. Xwendina bi zimanê erebî min dagirtiye. Ji xwendina pirtûkê bi zimanê kurdî min dagirtiye. Ji hinera Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Feqayê Teyran min dagirtiye Tûrkê xwe û ez dadigirim. Pêwendiyên te Konê Reş, pêwendiyên te li gel xelkê baş in yanî kesekî çawa bêjim îctîmaî ne? Pêwendiyên min gelkî baş in. Di nav Danûstandinê te bi xelkê re. Di nav nivîskarê Zikreş dev ji wan bir. Ama nav civata Kurdî de nav civata Kurdî de ez cihê rêzgirtinê min qedê min gelkî heye. Yani kolanê Qamişlo carna dimeşim hinek dibê welê ava konê reş av konê reş besî min. Ama zaroktiya te li Qamişlo derbas bû. Zaroktiya min heya sefê şeşa li gund Li gund bû. Gundê min ser sînor e. Ser sînorê Tirkiyeyê ye û xortaniya min li Qamişlo bû. Li Qamişlo min dil girt. Li Qamişlo ez zewicî. Dil girt? Aşiq bûyî? Ez aşiqê Qamişlo me, min dil girtiye. Ne, ne kake. Aşiqê Qamişlo yan aşiqê kesekî din bûyî te dil girtî? Ez aşiqê kes keçxala xwe bûm. Keçxala xwe, aşiqê Diya zarokê xwe bû. Ji 28 sala bi koça dawî kiriye ez tenê hiştime. Bi rastî? Ez tenê hiştime. 28 sal xanima te wefat kiriye, te nezewicî piştre? Nezewicî bûm. Her pêncşem jî gizvala bû dirim ser gora wê kulîlkîkê an destvala ez dirim ser gora wê na û şerek kurmancînî xweş jî latînî ser kêla ber serê wê min çêkirî goro bilind bilind bilind. Mêrekî wefadarî. Gulek sor bû ji şaxê darekê, çilmisî ji nişkê bi carekê, ciwana xwedî 30 salekê. 31 salî bû. Navê wê Semîra Ebas Îsmaîl bû, diya Sîpan û Jîn û Nalîn bû, hêlîna Celadet û Befrîn bû, qedera kotî jê girtî gir e, feleka bêbext lê kir nifir e, ji hev kirin destê dê û kur e. Belê. Rehma Xwedê lê be serê te. Lê te jî. Erê. Hem bavekî wefadar hem hevjînekî wefadar. Ez pesnê xwe nadim. Ez nabêjim. Her zilamek vê yekê nake. Belê. Spasiya te dikim. Biborîne min ev anî bîra te. Zanim nerhet e, zehmet e. Mamosta em dixwazin bêjin. Mesela em ê bêjin. Konê reş dixwazim te bi vî rengî nas bikim. Weke bira Kurd konê reş weke konê reş nas bikin. Ez ko ev Ev jî bextê Kurdan e. İşte got Türkiye konê reş. Konê reş. Yek û di du. Türkiye konê reş. Yek û di du. Vala nabe. Ez konê reş kerem kerem. û ez hewldanim her ew Türk ez têximê ez dagim. Bira vala nebe. Belê. Konê reş Türkiye wî her demê dagirtiye. Di tirsê vala bibe lê tim tijî dike. Tim hêvî be. Tim dadigire. Bi xwendinê dadigire. Ev bû yanî min hez kir bi rastî hûn konê reş nas bikin, ji nêzîk ve nas bikin. Li derveyî berhem û pirtûkên wî konê reş nas bikin û hêvî dikim me heta radeyekê, heta dereceyekê bi we dabe nasandin. Te jî dilê xwe vekir. Min dilê xwe vekir. Pirsê çi pirsê ku min kirin konê reş bersiva wan pirsê min. Mala te ava zor zor spas. Min kela xwe hênik nekir. Hênik navê. Hênik navê. Hênik navê. Bi saetan hevpeyvînan bi te re çêbikin jî her her wê bi te re bimîne. Ew kel wê bimîne. Rastî jî ev. Bawerim wê wilo. Zor zor spas mala we ava we temaşe kir. Heta careke din û camêrekî din xatirê we. Ez jî spasiya we dikim, spasiya we teva dikim. Hemû me re westa bû vê germayê.